Bi palpiştiya burdûmana firokên şeriyên hevpeymanan, hêzên Supayê Iraqê berdewam in ji pêşveçûnên berev devera Babit Tûb, ku êke ji girîngtirîn deverên kevnên Mûsil û nêzîkî rîbarê Dicle ye. Berî niha çendîn jêderên serbazî ragehandbû ku Supayê Iraqê û Polîsê Federal piştî ku çûne nav devera Babit Tûb li ser pêşniyara rawêjkarên Emrîkî xwe vekêşa. Da ku rêk bi firokên hevpeymanan bête dan li wê deverê terorîstên DAIŞ birdûman bikin. Herweha Ferîq Rûkin Ebdulwehab Saidî fermandê dezgehê rûbirûbûna tîrora Iraqê ragehand ku hêzên wan çûne nav taxê Nabils û şiyane çend beşên wî taxê kontrol bikin. Saidî amaje bi wê jî kir ku hêzên wan bi palpiştiya hevpeymanan û firokên şeriyên Supayê Iraqê çûne nav wî taxê û di encama birdûmaneka hevpeymanan de 31 terorîstên DAIŞ hatine kuştin. Her wesa li qeza Tel Efer jî senterê peywendiyên DAIŞ kiriye armanc û herfandiye. Hejî gotinê ye ku li Rojavayê Mûsil şeriyê berdewam e û hêzên Iraqê nêzîkî wîstgeha trênê bûne. Ji layekê dî ve jêderên dengûbasa ragehandiye di nav zîndana Badûj de li Rojavayê Mûsil hêzên Supayê Iraqê gorekê bi kom dîtiye ku termê 500 kesa tê de bû ku piştî girtina Mûsil li sala 2014 ji layê terorîstên DAIŞ komkuj kiribûn. Li gor gotinên jêderan Supayê Iraqê 87 terorîstên DAIŞ desteser kirîne ku dest hebû di encamdana komkujiya zîndaniyên Badûj de. Li gor amara Wezareta Mafê Mirovê Iraqê bê serûşînbûyên zîndaniyên Badûj nêzîkî 1000 kesa bûn û jimareka jinan di nav de hebû.